Piştî çar rojan ji daxuyaniya serkirdeyê PD Salih Mislîm ku gotibû yek cendirmeyên Tirkî derbasî herêma aram nabin, dewreyên hevbeş yên Tirkiye û Amerîkî danê sibehê di heştê Eylûna sala 2019 an derbasî derdora Girê Spî yê Rojavayê Kurdistanê bûn. Li gor jêderên ragihandinî ku dewreyên hevbeş derbasî herêma aram bûn û ew dewrî dê heyama du demijmêran bimînin, Piştre dê vegerin cihên xwe. Dewriya hevbeş ji hejmarek zîrîpoşên Tirkî û Emrîkî pêk dihat û li gundê El Heşîşe û Nisil Til yê rojhilatê Girê Spî bi rê ve çûn. Di çarê mehê de anku beriya çar rojan Salih Mislim serkirdeyê PYD'ê li bajarokê Girê Spî yê Rojavayê Kurdistanê di civînekê de li pêş êl û hozên Ereban dabû diyarkirin ku yek ji cendirmeyên Tirkiyê derbasî herêma aram nabin. Lê Wezîrê Berevaniya Tirkiyê Xulosî Akar beriya demekê dabû zanîn ku di heştê Êlûnê de dê dest bi dewreyên hevbeş bikin û ew jî hate bicîkirin. Birêvebirina dewreyên hevbeş bû cihê nerihetî û dilgireniya rejîma Sûriyê. Di daxuyaniyekê de ji Wezareta Derve ya rejîmê derket, tê de dewreyên hevbeş şermezar kir û got ku ew gav binpêkirinek ji yasayên navdewletî û dijmantiyeke berçav e. Ji aliyê xwe ve endamê Encûmena Serokatiya Mesedê ji malpera Bas News re aşkere kir ku derbasbûna hêzên Tirkiyê bi wateya mana wan hêzan nayê şirovekirin û ew yek ne rast e û dê vegerin ser xaka Tirkiyê û li Rojavayê Kurdistanê namînin. Doh Serokê Desteya Erkana Emrikî Joseph Dunford ragihand ku welatê wî pêwîstî bi derdora 50 ta 60,000 ji hêzên xwecihî hene da ku bi karê dabînkirina aramî û ewlehiya Bakurê Sûriyê an ku li Rojavayê Kurdistanê rabin, lê heta niha nexuyaye ku ew hêz ji kîjan pêkhateyan wê pêk were.